Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin, tûşî gelek zehmetiya ji aliyê yasayî ve tên û bi taybet ji aliyê kar û zewacî ve. Ev bû sedem ku hejmarek ji parêzerên Rojavayê Kurdistanê li hev kom bin û rêxistinekî ava bikin ji bo alîkariya wan penaberan bikin. Navê منظمه mavbîne em çend mihemîn em îşê penaberakin dawê qanûnî mesela gu dawê emalî dawê mesela ya zewaca yê şerayê mesela medenî Rêxistina mafbîn heta niha 158 dosye bi dest xistine û tevî ku karekî xwebex û bê beramber dikin lê ew tûşî gelek astangiyan di karê xwe de tên. Yek ji wan astangiyan aliyê aborî ye. والله مشاكلي ما مادينا وأم هي دارن إنه مجلس وطني الكردي أريكاري عم بقى ماديا يجبو مثلا هذا كامباكي كابينة ما تدنين وإمكانياتي ما ناقني أم هرن كابينة كي أم بكرن ودينا كامبي يا دوا مقر أمشكيس خددن مقر حتى مقر رخراوي أمشكيس خددن فرينا مانغانا Ne tenê kesên li bajarê Hewlêrê, lê penaberên li kampên li derdora bajêr jî mufakî ji karê vê rêxistinê dikin ku heta niha dozeyên nêzîkî pêncî malbatî ji kampa Dareşikran birêve birine ji bilî kesên ku li derveyî kampê dimînin. Li kampê Dareşikranê me wesîtekî bi navbêna penaberê Rojavayê Dwêdê da û navbêna munezema mefbên ji bo xatirê tesîra muamelatê wayê zewacê برنگێکی باش و سفکایی چێ ببێ ji ber çaxê gotenê bin gelekî eziyetê dibînin bi heyveheyv heta gotkarbin vê isbata zewacê bikin û carnan nikarin bikin jî. مشكلة ما بو جوازات ام çûn على اساس em ê derkevin derve Kurdistan ser hudûd ciye cewazata ji mer sadiranın gotin va اختامê bize wer ser wê heyî ام vegeriyan piştî tehqîq çêbû em hatin munezemê û musada me kirin û pasaport vegerand dawa me safî kirin. Rêxistina mafbîn rêxistineke sivîl e ji bo parastina mafê penaberan li Herêma Kurdistanê ye. Hejmarek ji parêzerên Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê têde kar dikin û ev ê nîzîkî salekî karê xwe dikin û heta niha di wî karî de berdewam in. Li vê ofîsê rojane bi dehan penaberên Rojavayê Kurdistanê li hev kom dibin ji bo pirsgirêkê xwe radestî van parêzeran bikin. Da ku di zîtirîn dem de pirsgirêkê wan werin çareserkirin. Helepçe Saedûn Ark, Hewlêr.